Bi salan e zarokên Kurdan zimanê xwe yê dayikê li Rojavayî Kurdistanê xwendin û dixwînin. Îro dara ku bi keda destê xwe av dan berhem dide. Gelek mamosteyan ji kêliya pêşî a destpêkirina xebatên ziman tevlî wê bûn û derbasî zanîngehan jî bûn û hîna jî didomînin. Lewra naskirina bawernameyan wekî berhema ked û xwîna bi salan pênase dikin. Îro jî bi sedhezaran xwendekar dixwînin û bi hezaran mamoste jî wan hîn dikin. Rojavayê Kurdistanê îro roj 6221 xwendekar bi zimanê xwe perwerdê dibînin. 6221 mamoste jî wan hînî zimanê wan dikin. Ev hejmar tenê li Cizîrê ye. Lê li Kobanê jî 43495 xwendekar hînî zimanê xwe dibin. Her wekî 10650 mamoste jî wan hîn dikin. Ne tenê ev, ev hejmara ku min got tenê di asta amadehî û navîn de ye. Lê sê zanîngeh û pênc peymangeh jî bi hezaran xwendekar jê derçûne û heta niha jî tê de dixwînin. Lê xwestekê wan bi tenê îtîrafa bi bawernameyê wan ne têrker e. Ew dibêjin hetanî ku mafê Kurd û zimanê wan di destûra Sûrî de neyê nivîsandin ew kêliyekê jî ji ya xwe venagerin. Kurdî niha zimanê me rometa me ye. Em ti carî zimanê xwe bernadin. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re şoreşa ziman jî dest pê kir. Li beramberî hemî şert û mercên zehmet Kurd ji bo ziman têkoşiyan. Ev mamoste Hesîna Elî û keça wê Arîne. Ew ji 2014 de tevlî xebatên ziman bûye. Wê perwerde dîtiye, fêr bûye, bûye mamoste û bi sedan xwendekar li ber destê wê hînî zimanê kurdî bûne. Ji 2014 de ez tevlî nava refê mamosta bûm. Wek mamoste me dest pê kir. Ji xwe wê çaxê di destpêkê de Hejmarê mamosta hindik bûn. Em tevlî astê kurdî bûn, em tevlî peymangehê bûn. Peymangehê amadekirina mamosteyan hem me xwe perwerde dikir û pê re pê re jî me xwendekarên xwe me perwerde dikir. Yanî em ji tîpê kurdî me dest pê kir heta gihaştin asta me peymangeh û zanîngeha kurdî me bi dawî kir. Arîna Çavşîn jî temenê wê 12 salî ye û refa şeşa ye. Xewn û xeyalê Arînê jî xwendina heta zanîngehê bi zimanê dayikê ye. Di refa yekem de ez zimanê kurdî dixwînim, ez pir zimanê xwe hez dikim û zê xewn û xeyalê xwe bi zimanê kurdî berdewam bikim. Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê biryara hejmara 1617, 943 derbarê bawernameyên ku ji hêla Rêveberiya Xweser ve hatine dayîn da. Ev biryar dibêje, Hemû bawernameyên xwendinê yên Rêveberiya Xweser dê werin qebûlkirin. Lê belê Kurd û taybet kesên ku ji bo ziman her di nava têkoşînê de ne, bi vê yekê tenê ne qayîl in. Lê ev tişt têra me nake yanî hetanî ku mafê me wek zimanê kurdî ne bi zimanekî fermî di hundirê destûra Sûriyê de, zimanekî fermî di Sûriyeyê de, ji xwe em ser em ji a xwe venagerin yanî em ti carî nayê qebûlkirin. Li Rojavayê Kurdistanê bi keda xwîna bi hezaran şehîd, îro roj têkoşîna ziman hêdî hêdî ber bi serkeftinê ve diçe. Ev têkoşîna ku dê heta nivîsandina mafê Kurd û zimanê wan di Sûriya nû de were nivîsandin, dewam bike.